Baş temaşevanên hêja, êrîşa artêşa Tirkiyê li ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê îro di roja xwe ya 31an de ye. Pêşhate û zanyariyên herî dawî li ser şerê Efrînê em e bi înfografîkekê ez li gel hevkarê xwe Hisên Omer em e li ser nexşeya Efrînê ji we re pêşkêş bikin. Erê Hisên, îro jî şer germ bû, bombebaran balkêş bû li ser Efrînê. Li kur de em dest pê bikin, li kur pê Omer, em ê ji navenda Efrînê dest pê kin. Pêş demekê weke zanyariyê gihana destê Rûdawê sê top li nav bajarê Efrînê ketine. Zer û ziyan heta niha weke zanyariyê heyî tenê madî ne. Lê îro Omer, yani bi şêweyekî giştî îro topbaran zêde bû, bombebaran, balafir dîsa hatine bikaranîn, şer û pevçûn hene. Weke ku ji encamê wê rêkeftina navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de weke gurkirineke şer ji aliyê Tirkiye û êrîşê hêzên êrîşker de heye. Eke em herne Cindirêsê Rojava, îro serê sibehê dor saet 8:30 bi dema Efrînê balafiran dewrûberê Cindirêsê bêhtir ji cihekî bombebaran kiribû. Rojavayê Cindirêsê nêzîkî bajarok bû. Li roj bibûre rojhilat jî Rojhilat Rojava gundê Baflûrê û heta vê cej başûr rojhilatê Cindêrsê heta bigihê sînorê Şêrewa gundê Celemê heye. Çend cih li wê derê bomba baran bûbûn. Topbaran jî top tek teka hebûn li wa gundê bi taybet rojavayê Cindêrsê. Şer û pevçûn jî li dewrûberê Hemamê û Axcelê û Hec Iskenderê hebûn. Vîdeoyê taybet hene ê bombebarankirina balefiran îro li dewrûberê Dîmenên taybet bi tora medyayî ya Rûdaw ev in. Ev ya gundê Celemê ye ku hatiye bombebarankirin. Ev jî Baflor e ku hatiye bombebarankirin. Derbên balefiran in. Ev jî rojavayê gundê Celemê ye ku ew jî cihekî hatiye bombebarankirin. Ev pêş nîvro îro bû. Erê Hisên. Belê Omer. Li Şiyê tiştekî wiha nehatiye tomarkirin. Eger em herina Şiyê ser Cindêrisê re tiştekî wiha zanyarî neketine nav destê me de. Em nabêjin heye ya nîne lê tu zanyarî neketine nav destê me de. Eger em herina Reco Omer belê. Li Reco Navenda bajarê Reco hatiye topbarankirin îro danê sibehê gundê Hecî Xelîl di rex Reco de hatiye topbarankirin. Opozisyona Sûriyê ragihandiye îro ku ew çiyayê li rojavayê Reco bi timametî ew ê raserî Reco kontrol kiriye. Çavkaniyê xwecihî ê me bi ware pêwendî kirin Dibêjin ev yek ne rast e. Ew bereyê Şiyê û Raco gihiştine hev. Belê, ew der nêzîk belê nêzîkî hev bûne, bereyê şer nêzîkî hev bûne li cem gundê Xelîl ku dikeve herî bakurê Şiyê de. Eger em herine Bilbilê zanyariyek belkî belê Umer em werine ser Bilbilê zanyariyek belkî ne ya îro bê lê îro bi dest me ketiye weke çavkaniyeke ji wê derê Agahdar, Divê roja şemiyê hêzê HSD êrîşeke berfereh ya bejayî birbûne ser ji Deraqliya heta Şêxûrzê dibê ew xet bi timametî bi kontrol kirine careke dî ji destê hêzê çekdar derxistine. Top baran jî îro li herêma Bilbilê cih bi cih nav bi nav deng dihate bihîstin weke çavkaniyê em pê re axivîne. Şera dîsa Umer belê şera dîsa lê gurkirineke şer û topbaranê hebû. Gundê Elkê got kevê navbera Şera û Kefrûmê de li başûr rojavayê devera Şera Ew hatiye topbarankirin. Li herî jor li bakurê şera devera Nebîhûrê li wê derê. Li wê derê min dixwest ez vê ji te bipirsim. Kela Nebîhûrî niha rewşa xwe çi ye? Ew weke tê gotin sûretê dîmenê belgekirî nînin lê dibê hatiye armanckirin berî vê na ew jî tiştekî gelekî bi nirxa asewarekî gelekî na hêz negihane wê derê. Gundê Umer Simo nêzîk. Belê Umer Simo heta digiha Deraqliya, Deraqliya jî niha hatiye derxistin ji destê wan hêza weke çavkaniyê ji me re gotin. Ser sînor jî li Dîkme Taşê şer û topbaran heye. Belê spas. Spas Omer. Temaşevanên hêja ev bûn zanyarî û pêşhateyên herî dawiyê li ser şerê Efrînê di roja 31an de ku me ji we re pêşkêş kirin.